Ben mikrofona bakayım. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn hûn tev de bi xêr û xweşî hatin ser sera hatin ser çava hatin. Bi rastî ez dixwazim ji aliyê olî ve li meselê binerim ji ber ku em saziyeke olî ne. Mixabina mezin, xemgîniya herî mezin ku ola Îslamê, dînê Îslamê Xweda Eze we Cella ji bo azadiya gelê bindest şiyandiye. Armanca wê, hedefe wê wextê ku merev li tevayiya Quranê dinerê merev vêna jê fehm dike. Ema mixabin piştî wefata pêxember bi hindik zemanî re hêdî hêdî ev dînê ku amûrê berxwedana azadiya gela ye bûye amûrê destê zalimê ji bo zulmdikara yanî. Yanî wextê ku hûn jî hemî ji min bêhtir dîrokê dizanin wextê ku merev li dîroka Rojhilata Navîn erdîngeriya Îslamê dinerê axlebê wêna bêhtirê wêna bi şer û pevçûnê derbas bûye ne bi aşîtî û ewê derbas bûye. Çara vêna, sedema vêna divê her tiştekî di wedaa xwe de bê kirin. Yanî tedî dibê her tiştekî ji bo çi hatiye, ji bo amaca wê çi ye, hedefa wê çi ye bê çareserkirin. Îce ya yek dî mesela me Kurda bi rastî ew jî eynî weke bê çawa ola Îslamê ji bo azadiya gela hatiya. Beriya her tiştî jî em jî xeletîke me heye, şaşîtîke me heye, em sûcê xwe dewamlî bi dijmin ve girê didin. Yanî em temamê piştgirêka, temamê astengiya dikine stûrê sûcê dijmin de. Halbikî wextê ku merev li Qur'ana pîroz dibêjê Xweda Ezzewecella dibêjê, dibê heçîka qencîna ni'metê min in ji we re heçîka xerabîna emelê destê we ye yanî. Sedemê bindestiya Kurda ê min li gor qenaeta min li gor ku merev tevayiya mijiyê Qur'anê jî dinerê em bi xwe ne. Yanî dijmin îmtîhana me ye, ezmûna me ye, em û dijmin bi hev re em di ezmûnê de ne yanî. Milet di dijminatiyê re nîne yanî ama divê em ji xwe re bifikirin çima em çareser nabin, em kêrî xwe nayên, em ji heq xwe dernakevin. Ma ji qelsîtiya me ye na ne ji qelsîtiya me ye, ji nezaniya me ye na ne ji nezaniya me ye jî. Ji vêya ku em hevdu tehemul nakin yekrêziyekê em ew nakin. Eger em bixwazin em azad bibin, eger em bixwazin em serkeftî bibin lazim e em bi yekrêzî hereket bikin. Yanî her însanekî li ser fikir û raman û birdozî û baweriyê xwe bi cudayetiyê xwe em e di mesela netewî de, di mesela welatparêziyê de, di mesela dewletbûnê de bi yekrêzî bi hev re hereket bikin yanî. Lewra di mesela welatparêziyê de, di mesela dewletbûnê de, di mesela welat Tiyê de birdozî çê nabe, birdozî nîne. Yanî dewlet dewlet hebe ji kurda re, ji bawermenda re jî heye û ji ne bawermenda re jî heye. Yanî bi mîjiyê qederê, bi mantiqa qederê divê em li mesela Kurd û Kurdistanê binerin. Wextê ku em yekîtîkê di nava xwe de ava kin em ê hebdû bi hev re azad bin. Wextê ku em yekîtiyê di nava xwe de ava nekin yek rêziyê. Meqseda min ji yekîtiyê yek rêzî ye yanî. Em rêzî yek rêziyekê di nava xwe de ava nekin em ê ev 200 salî em têk çûne em ê Xwedê neke lê belê em ê 200,000 salî din jî di vî halî de bimênin. Bi wî awayî bi temamê argumanê ilmî û însanî û felsefî û siyasî û dîrokî çareserkirina piştgirêka miletê Kurd û azadiya netewa Kurd bi yekrêziya Kurda ye. Eger Kurd yekrêziyê karibin ava bikin wê bi ser kevin. Îro firset hatiye de vê dêrî û bingeha jî ewa wê jî meydana wê jî Rojava ye. Eger kî ku miletê Kurd di mesela Rojava de karibin bi yekrêziyê hereket bikin bi yekrêzî bimeşin wê dunya wa muxatab qebûl bike wê çareser bibin wê serfîraz bibin. Xweda Ezzewecella me teva bi hev re serfîraz bike emanetê Xweda bin.